Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro dehê Cotmehê 2025 în li Brukselê saet 15 li Amedê 16 gudarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin. KCK, Nirxandinên Nêçîrvan Barzanî nayên qebûlkirin. Komîteya Têkiliyên Derve ya KCK'ê da zanîn ku Banga Aştî û Civaka Demokratîk ya Rêber Apo û biryarên pkk ya fesîxkirinê û bidawîkirina şer li tevahiya cîhanê bi erênî hate pêşwazîkirin û ev tişt gotin, Di vê demê de li herêma me û welatê me jî projeya Aştî û Civaka Demokratîk bi dilxweşî hate pêşwazîkirin. Li pêşberî van pêşketinan Nêçîrvan Barzanî li Hewlêrê di civînekê de têkildarî helwesta tevgera me û pêşketinên gelê me nirxandinek neyînî kir û pêşketinên di civînê de derketine holê red kirin. Ev nêrîneke seqet e û bi ti awayî nayê qebûlkirin. Nêçîrvan Barzanî rastî va jî kirine û bi zimanê dijberên çareseriyê axifî. Axaftina bi argûmanên dewleta Tirk xizmetê ji gelê Kurd û hêzên demokrasiyê re nake. Şaşitî û kêmasiyeke mezin e ku Nêçîrvan Barzanî bi wezîfeyeke welê radibe û weke ku nakokî di navbera Rêber Apo û tevgera me de hene nîşan dide. Dixwaze nîşan bide ku pkk li Rêber Apo guhdarî nake. Ev ne rast e û axaftin bi zimanê dijminên gelê Kurd e. KCK'ê herî dawî wiha got, Kurd û her kesên alîgirê aştiyê ne baş dizanin ku Nêçîrvan Barzanî bi zimanê kî diaxife. Bêguman Nêçîrvan Barzanî dikare bi Komara Tirkiyê re têkiliyan deyne, kes li dijî vê nîne. Lê rewşeke manîdar e ku Nêçîrvan Barzanî ev axaftin beriya serdana Tirkiyê bike. Di salvegera nehê Cotmehê, destpêka salvegera Komploya Navneteweyî de û di salvegera dagirkirina Serê Kanî û Girê Spî de kir. Em vê daxuyaniyê ku nîşaneya mêjiyê wî ye red dikin û pêşkêşî hemû derdorên hestiyar dikin. Li Qamişlo têkildarî perwerdeyê panel hat lidarxistin. Beşdarên panela têkildarî perwerde û mîratayan yên li Rojava, di panelê de hejmarek malbatên xwendekaran û kesên eleqeyê didin perwerdeyê amade bûn. Axaftvanan diyar kirin ku materyalên Rêveberiya Xweser danîne bi armanca ziman û çanda dayikê li gorî pîvanên exlaqî û mirovî ne û divê ev bên dayîn. Her wiha îşaret bi zehmetiyên peydakirina kadroyên perwerdeyê kirin. Dîsa hate xwestin ku divê sazî bi awayekî fermî werin naskirin û ji bo vê yekê biryar werin dayîn. QSD, Em ê li gorî felsefeya xwe ya damezrandinê tevbigerin. Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriyeya Demokratîk QSD'ê bi boneya salvegera damezrandina xwe ya dehemîn de daxuyaniyek weşand. Daxuyanî wiha ye, Bi boneya salvegera dehemîn a damezrandina hêzên me, Hêzên Sûriyeya Demokratîk QSD'ê, em bi navê Fermandariya Giştî bi serbilindî hemû qehreman û lehengên QSD'ê, gelê me yê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û li seranserê Sûriyê silav dikin. Ev proje ji îradeya gel û baweriya wan bi mafê wan ê jiyaneke azad û birûmet derket holê. Hêzên me li ser mîrate û fedekariya Yekîneyên Parastina Gel YPG û Yekîneyên Parastina Jin YPJ di demên herî tarî yên dîroka Sûriyê de hatin damezrandin. Di wê demê de li deverê tevlîhevî serdest bû. Enî hilweşiyan û terorîzm li deverên berfireh ên welêt belav bibû. Hêzên me di demên tevlîheviyê de dengê aqil, di demên perçebûnê de projeya yekitiyê û li dijî terorîzm û tundewariyê keleha rûmetê bûn. Di demekê de ku gelek hêz ketin nava şerê navxweyî, Hêzên Sûriyeya Demokratîk rêyek cuda hilbijart, riya parastina welêt û mirovan. Wan ala xwe ji bo berjewendiyên teng bilind nekirin û îspat kirin ku ew hêzek navneteweyî ne. Li ser axa Sûriyê û ji hemû pêkhateyên wê hatiye avakirin bi navê gelê Sûriyê û ji bo wî şer dikin. Îro QSD li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bûye stûneke aramiyê û ewlehiyê û bûye hevkarê bi bandor di nava hewldanên navneteweyî yên ji bo şerê li dijî terorîzmê de. Hebûna QSD'ê ya çalak li hemû qadan de bûye egera parastina destkeftiyên gelê Sûriyê li dijî hemû hewldanên perçekirinê. Bi vê boneya dîrokî em şehîdên xwe yên ku bi xwîna xwe destanên azadiyê nivîsandin bi bîr tînin. Û em soza xwe ji wan û gelê xwe re dubare dikin ku Hêzên Sûriyeya Demokratîk dê girêdayî rêgezên ku li ser wan hatine damezrandin be. Heta ku em Sûriyeyeke azad, demokratîk û ewle ji bo hemû gelên Rojava ava bikin em ê li pey wan rêgezan bin. Komploya nehê Cotmehê li Mexmûrê bi tundî hat şermezarkirin. Li wargeha Mexmûrê komploya navnetewî ya nehê Cotmehê bi tevlêbûna xwendevan û xelkê wargehê bi tundî hat şermezarkirin. Xelkê wargehê bi meşaleyên cûr be cûr avahiya saziya malbatên şehîdan û bi dirûşmeyan heta bi ber avahiya NY'ê meşiyan. Li ser navê girse mamoste Bêrîvan Demîr daxuyaniyek xwend û got, Komploya nehê Cotmehê di giyanê gelê Kurd de eşeke pir mezin û birîneke kûr hiştiye. Me ev êş bi berdilên giranbuha derman kir. Lehengên ku bi dirûşmeya kesek nikare roja me tarî bike îradeya gelê Kurd danîn holê. Paradîgmaya Rêber Apo jî bû derman û ruhekî nû da gelê Kurd. Îro Kurd di nava civakên cîhanê de cihê xwe girtine. Em weke gelê Wargeha Mexmûrê jî rojane bi plan û komployên dijminane re rû bi rû man. Lê em bi paradîgmaya Rêber Apo hêza şehîdan berxwedana xwe didomînin. Meş bi dirûşmeyan bi dawî bû. Desthilatdariya herêmê ya ne rewa Rêveberiya Xweser ya Şengalê ne yasayî pênase kir. Desthilatdariya Demborî ya Herêma Kurdistanê û Bexdayê bi daxuyaniyekê ragandin ku Rêveberiya Xweser ya Şengalê rewa û yasayî nîne. Rêveberiya Xweser ya Şengalê jî daxuyaniyek Wezareta Karê Hundir ya Herêmê şermezar kir û got, Rêveberiya Xweser ya Şengalê yekane saziya ku karûbarên civaka Êzidî û gelên li Şengalê dike ye. Hinek kesayet û sazî xwe di ser yasayê re dibînin û her cara têkiliyan bi Tirkiyê re datînin daxuyaniyek sosret didin. Her wiha bi van daxuyaniyan didin nîşan ku ew bûne amûrê destê dijminên dagirker. Çavdêrên siyasî jî daxuyaniya Wezareta Hundir ya Herêma Kurdistanê balkêş dît û got, Ev desthilatdarî bi xwe ne rewa ye. Çawa dikare rêveberiya xweser ku civaka Êzdî û gelê Şengalê temsîl dike ne rewa nîşan dide. Ev skandalek siyasî ye û şerma demokrasiyê ye. Komîsyona Meclîsê wê biçe Amedê. Hate diyarkirin ku şandeyek ji Komîsyona Parlamentoya Tirk wê di çarçoveya plansaziya pêvajoyê de biçe Amedê. Komîsyon wê di hevdehê Cotmehê de biçe û bi saziyan re hevdîtinan bike û ditinên wan guhdarî bike. Lê nehate zanîn bê wê bi kîjan sazî û kesayetan re hevdîtinan bikin. Li Spanyayê bi pêşangehekê îşaret bi tekoşîna YPJ'ê hat kirin. Li bajarê Barcelona yê herêma Katalonya ya Spanyayê li qesra Palau Robert a navdar pêşengeha jinên di navbera şeran de hat vekirin. Di pêşengehê de îşaret bi lehengiyên jinan ên li Rojavayê Kurdistanê, tecrûbeya şer, avakirina aştî û civakê hat kirin. Bi taybetî tekoşîna Yekîneyên Parastina Jinê YPJ, rola wan a li nava berxwedana li dijî terorê, parastina wekhevî û azadiyê û hewldanên wan ên ji bo jinûve avakirina jiyanê ya piştî şer hat vegotin. Ji bo dengê şervanên jin ji cîhanê re bê ragihandin, biryar hat dayîn ku pêşengeh li gelek bajarên Spanya û gelek welatên cuda bê avakirin. Pêşengeh wê heta siyê Cotmehê dewam bike. Di êrişên bi şev de Kîev û neh herêmên din di nava tarîtiyê de man. Di êrişên Rûsyayê yên doh bi şev de paytexta Ukraynayê Kîev û neh herêm ji ber qutbûna elektrîkê di tarîtiyê de man. Paytexta Ukraynayê Kîev û neh herêmên vî welatî bi hev li êrişeke giran a fuze û droneyan a artêşa Rûsyayê rast hatin. Wezareta Enerjiyê ya Ukraynayê diyar kir ku êriş li ser binasaziya welêt hatiye kirin. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Piştî êrişên bi balafirên bêmirov û fuzeyan ên Rûsyayê li gel Kîev û derdora wê li herêmên Donetsk, Dnîpro, Protevsk, Çernîhîv, Çerkas, Harkîv, Samu, Plotva û Odayasê elektrîk qut bûn. Di êrişê de her wiha li herêma Zaporjayê zarokekî heft salî jiyana xwe ji dest da. Li Perûyê krîza siyasî, Serokkomar Dîna Balûrte ji wezîfeyê hat dûrxistin. Serokkomara Perûyê Dîna Balûrte ji aliyê meclîsê ve ji wezîfeyê hat dûrxistin. Piştî pêşniyarên ji wezîfeyê dûrxistinê biryar bi piraniya dengan hat pejirandin. Serokê Meclîsê Jose Jerry got, Ji dûrxistina wezîfeya serokkomariyê hatiye pejirandin. Sedema pêşniyaran qelsiya serokwezîr ya ji aliyê ehlaqî hatiye nîşandan. Perû di nava neh salên dawî de şeş serokkomar guhertin. Balûrte di sala 2022 de piştî ku Pedro Castillo ji kar hate dûrxistin dest bi wezîfeyê kir. Di dema serokkomariya Balûrte de di mudaxaleya polîsan de herî kêm 50 kes hatin kuştin. Van bûyeran li seranserê welêt nerazîbûneke xurt derxist holê û piştgiriya gel a ji bo Balûrte anî asta herî jêr. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.